Li duhemroja seredana xwe bo herêmê, şanda HDP'ê bi serokatiya Selahedîn Demîrtaş li Hevlêrê digel her yek ji Partî, Yekgirtû, Komel û Serokê Hikûmeta Herêmê civiya. Destpêkê şanda HDP'ê bi serokatiya Demîrtaş seredana bargeha Mekteba Siyasiya Partî kir û Sekreterê Mekteba Siyasiya Partî jî rijd bû. Gere hêzên Kurdistanî dest di nav destê hevdu danên û wekû partî destpêşxeriya HDP'ê wan qebûl e. Elbete eme ştekî mêjûyî ye, em çavpêkewtinane û em ziyaretane. Kurd û hêze siyasiyekanî kurdî ewane sahibî yektir in û xawenî yektir in û evê dest bixine nav destî yektir û pêkewe bîr le duênê û emro û subeynê em milete bikin li xebatî netewayetî, li xebatî dîmoqratî. Paş civîn digel partî Selahedîn Demîrtaş û şanda yaweriya wê digel Nêçîrvan Barzanî serokê hikûmetê civiya. Paşanê jî seredanê Yekgirtûya Îslamiya Kurdistanê kir û digel Emîndarê Giştiyê Yekgirtû civiya. Endameke Civata Cîbicîkara Yekgirtû dibêje, Seredana şanda HDP'ê di niha de bo herêmê direng e, ji ber ku rewş gehişte vê astê ku hemû dijî hevdu rawestiyane. Xweşhalî bû, ziyaretekî, serdanekî giring bû bo bo Herêmî Kurdistan. Her çende direng bû, deba zûtir û zortir em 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 dîdarane bibin. Yanî hemû man hawra bûn li ser ewe kêşekanî emrû li amî navçeke zor in û aloz in û wez'eke, rewşeke, menteqeke hemû dekulêt. Paş Yekgirtû şanda HDP'ê seredana Komela Îslamiya Kurdistanê kir û tê de pêşniyarên xwe ji bo Emîrê Komel ragihandin. Peyamekê ke bi eman bû ziyatır peywendî hebû bi ewe ke Herêmî Kurdistan eman hez dikin ke fakterêk bin hokarêkî erênî bin îcabî bin bo هاوکاریکردنی لایەنە سیاسیەکان بۆ دەربازبوون لەو قەیرانەی کە تێیکەوتووین بەتایبەت ئەو بارگرژە سیاسیە کە هەیە، ئێمەش زۆر سپاسمان کردن. Selahedîn Demîrtaş، Hevserokê HDP'ê paş civîn digel aliyên siyasiyên herêmê ragihand, 100 sal e Kurd derfeteke wiha bo da çê nebûye û gere hemû alî li dijî ew kesan rawestin ku li dijî Kurdan rawestiya bine. De gördüğü saygınlık nedeniyle son derece memnundur ama bu bizim ji raya giştî re eşkere kiribû, diyar kiribû ku seferî me yê Kurdistan beriya her tiştî ji bo xatirê ku di nava gelê Kurd û Kurdistan de, di nava rêxistinê Kurdistan de, di nava partî û saziyê Kurdistan de îtifaqekî netewî ava bibe gelo em ê karibin piştgiriyekî bidin vî xebatê li ser vî esasî. Paş Hevlêrê biryara şanda HDP'ê seredana Silêmanî bike û digel Goran û Yekitî bicive û wekû bi xwe dibêjin, pêwîstiya yekrîziya navmala Kurdî di asta her çar parçeyên Kurdistanê gotûbêj bêne kirin.